Belê guhdarên me nî hêja, guhdarên Hêvî FM, dem baş. Ez Kaçya Osman û hevkarê Amir Murad programa Dîdar ji we re pêşkêş bikin. Xeleka me nî îro li ser biryarên di Encûmena Niştimanî de hate stendin û li ser nakokiyên di navbera partiyan yên di encûmenê de çêbûn û vekişandina Partiya Pêşverûya Kurd li Sûriya. Belê guhdarê Hêvî FM, dema we xweş bê. Bi rastî ji bo em vê mijarê bêhtir şîrove bikin, niha bi me re ya Birêz Mihemed Îsmaîl, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya, her wiha bi me re ya Birêz Fesla Yûsif, endama Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê El Wehdê. Hûn bi xêr hatin. Birêz Mihemed Îsmaîl, em dixwazin pêşî hinek şîrove li ser biryarên dawî yê ku encûmenê standin bi kurtayî li ser tevayiya biryara. Tevaya biryara gelek e. Biryarên hene Kongreyê Niştîmanî Kurdî yê Siya standine, biryarên hene Encûmenê Niştîmanî Kurdî standine, biryarên hene Mekteba Emanê standine. Bi giştî kongir nêrîna siyasî ya Encûmenê Niştîmanî Kurdî arasteyî hemî layenanan da xuyakirin. Siyaseta wê, nêrîna wê derbarî qeyrana Sûriye, derbarî nêrîna Kurda ji opozisyonê, ji rijêmê, Derbarî heqê Kurda, Kurd çi dixwazin ji Sûriye re, derbarî nêrîna me ji paşa ji Sûriye ke pêştir e çawayî, ev şêwazê he, ev nêrînê siyasî kongir biryar pê da, Encûmen Îctîmanî Kurdî pesan kir. Piştre wekû layha tenzîmî ya rêxistinê şêwazê kar yê hundirê Encûmen Îctîmanî Kurdî ew jî yanî tiştê herî girîng bûn. Pêkanîna Encûmen Niştîmanî Kurdî ku ji Kongreyê Siya derket, pêkhatê wê ji 82 kes e, ji partiyan tê de pêkhatên partiyan, her partîkî sê endam, ji serbixweyan li gorî encûmenê mehellî xwecihî li her cihekî, li Cezîrê, li Kobanê, li Efrînê, li Helebê, li Şamê, mumesilên xortan yê jinan, Yên Êzidiyan, yê malbatên şehîdan. Ev pêkhat yanî Encûmenê Niştîmanê Kurdî hat biryar pê hat dan. Ev encûmen civîna xwe kir. Hinek komît encûmenê ew ê çêkirin. Ji wan jî ya herî girîng komîta karê ji derve, do peywendiyê ji derve. Ew komît ji heft kesa hat hilbijartin ji hundirê Encûmenê Niştîmanî Kurdî. Mekteba Emanê ji hundirê Encûmenê Niştîmanî Kurdî çêbî. Her wisa ew Mekteba Emanê jî hinek komît tê de çêbî wekû komîta malî, wekû komîta çavdêriyê li ser encûmenên xwecihî, wekû heya Mekteba Emanê ya serokatiya encûmenê bike û serokatiya Emanê bike. Ev ev karbarê he û ev biryarê he. Ya herî giring jî mesela Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ew wela tiştekî gelkî sanahî bî lê cihê daxê ye bû wekû nakokîkî. Kurê me ne, kurê Kurdistana Sûriyê ne û zarê me ne û li wê de perwerde bûne û ne li ser esasê dijî layenek siyasî ya dijî terefekî ne li ser hesabê hizbekî re hatine perwerdekirin. Perwerdeyekî eskerî çak hatine perwerdekirin. Me encûmenê gotin ev Quwet hêzek me îhtiyata li wê diye û vî şêwazê he ku wê peywendî li gel Kurdistana Iraqê û hemî layena çêbe bi şêwazê heger hatina wê li vê dirê bi çi şiklî bi çi wextî dem û û derfeta û qonaxa ku karibin tê de bên wekû piştgermîkî ji miletê me re wekû me'newîyen piçekî yanî bi rastî ev birî ev biryara he li gor ser civata kurdî Gelek giringiya wê hebû yanî ev yanî mucmelê şêweyekî giştî ez nizanim xwe fesla bi tir belkî ew nivîsandibin karibin wan tefsîl bêjin. Wela wek mamosta anî ziman yanî ev xalê bêtir giring bûn. Di kongirê me de jî bi rastî avakirina kongirê me sêyemîn wek hûn tev dizanin gaveke pîroz bû. Di vê qonaxa dijwar de ku Kongrê Encûmana Me Niştimanî Kurdî hat lidarxistin, lê belkî zirûfê hinkî ewlekarî hinkî ne alîkar bû bi me re, me hinkî bi lez karê kongrê xwe kir, me bêtir ew wesîqa xwe siyasî me erdî ser hevalê xwe mutemerîna kir û a laîha tenzîmî û gelek mijar û xal hebûn jî me hat Meclisa Encûmanî a Niştimanî a ku. Di rojê paş hat lidarxistin, hat teklîfkirin bi wan kara. Encûmanê jî car de ew bernameciyê me yê siyasî erd bû li ser hevalê me yê encûmanê û hat iqrarkirin û herweha bernamecê me yê laîha me ya tenzîmî jî. Gelek biryarnî siyasî giring jî yek jê ji bo mesela pêşmergê me yê Rojavayê Kurdistanê, yek ji bo têkiliyê me bi tevdemê re. Ji bo rêkeftina Duhokê a ku dorta me wan dê em ze bibû. Ji bo têkiliyê me bi Îtîlafê re a ku îro ro em beşek in jê re wek kutla kurdî em tê de ne. Ev her sî xalê giring bûn wek mamoste Mihemed Îsmaîl jî anî ziman. Ew pêşmergana ji xwe me li gor îtîfaqiya me yê Duhokê a ku dorta me û tevdemê pêk hatibû ino me didît ino arkê parastinê û berevaniyê di heremê me yê kurdî de ew mafekî Ji heqê hemû Kurda ye û ji bo vê yekê jî me spasiya hikûmeta Eqlîm kir û Serok Mesûd kir ser ku ev hêza me yê eskerî perwerde kiriye û amade kiriye ji bo berevaniya van herêmê me yê Kurdî. Û ev wek em dibînin jî ev gêncê me, ev xortê me, ev keçê me ku amade bûne jî ew bi xwe beşek in ji hêza me yê Kurdî ya Encûmana me yê Niştimanî Kurdî. Û em wek encûman jî em ê kar bikin di rojê bê de bi van cîhatê me'nî re çi hikûmeta eqlîm be tevdem be ku em karibin di rojê bê de em vê hêzê derbasî Kurdistana Sûriya bikin da ku berevaniyê di ber xaka xwe û miletê xwe de. Nisbetî rêkeftina Dihokê ji xwe car di me tekez kir ino deriyê encûmanê destê me dirêj kiriye û deriyê encûmanê vekiriye ji giftûgoyê re û ji Diyalogê re bi biraderê me re ê ku tevdemê de ne, di bin siya Serok Mesûd Berzanî de. Û em bi hêvî ne ew rêkeftin jî di vê qonaxê de belkî em hewcedar in ji hemî demî bêtir ku em vê rêkeftinê bi cî bînin. Ji ber ku herêmê me Kurdî di bin gefa êrîşê DAIŞ de ne. Ew rêkeftin jî ser esasekî biratî, şiraket yek heqîqî ku em bi hev re bikin li ser erdê û a herî giring di warê leşkerî eskerî de. Bi nisbetî pêwendiyê me bi Îtîlafê re a ku em beşek in jê ji vê opozisyona Sûriyê ne, me komîtek ji Emanê me teşkîl kiriye, hinek hevalê me wê herin têkiliya bi wan re bikin. Ew jî bêtir tekezî li ser wesîqa got orta me wan de a ku me emze kiriye, em car de bi hev re tekez bikin li ser wê wesîqê zaed hinek tiştnî di jî hene ku em karibin bi hev re gufto bikin nisbetî herêmê me kurdî û rewşa kurdî bi tevayî. Birêz Mihemed, gim hatin ser vekişandina Partiya Pêşverû ji Encûmena Niştimanî. Çi pirsgirêk çêbûn di encûmenê de heta hişt gi Partiya Pêşverû xwe vekişîne ji komîteyên encûmenê? Belê, Partiya Pêşverû xwe ne vekişandiye ji Encûmenê Niştîmanî Kurdî, xwe ji komîtê xwe ji komîtê wê vekişandiye. Bi rastî biryareke piçekî bilez bû. Ji biradera Partiya Pêşverû yek ji partiyê damezrandinê Encûmen Niştîmanî Kurdî ye û me pevra karekî li maweyê sê sala berdewam me kar kiriye zêdeyî sê sala. Cihê wa jî di hundirê encûmenê de hebû me hes nekiriye ku em hizbekî dûr bikin. Ewan ferq heye ku encûmen biryar pê bistîne ku wa dûr bike yan ferq heye ew xwe Biryara xwe ku hizb bistînin xwe vekişênin. Li ji me re ya girîng ew e sebebê wê ya ku miletê me heger me ayl bikin yan kîş terefî ayl bikin ino sebebê wê dibêje çira dengê me di hilbijartinê peywendiyê ji derve de dengê wan kêm bû. Derketine. Ne cih ye lê dibê çira dengê min kêm bû. Yanî ev bi xwe ne sebebekî wecîh e ku hizbek heger em em pesnê wî didin girîngiya wî û rola wî û dewra wî û xwe tevlî meşrûê qewmî kurdî dibîne, xwe tevlî helwêstê Encûmenê Îctîmanî Kurdî dibîne, xerîkê ber vê tengaviya ku miletê me tê de ye. Bi vî hawayê hemiyê ji bo wela çend dengê kêm in xwe vekişîne ji komîta hemiya ev e yanî tiştekî pev nakeve. Û yanî heger tiştin wayî dî hebin nabêjin ev mexezek e yanî li ser we. A di dua bi rastî siyasetê hevalê wan, nûnerê wan, ez nabêjim hizb yanî nûnerê wan di endûmenê de siyasetê xwe û nêrînê xwe têkiliyê xwe li gel encûmenê gelekî lawaz û qels û sist bûn. Ji ber vê yekê jî deng netanîn. Yanî heger ji dêla ew rexne li PDKS'ê dikin, Partî Demokratî Kurdistan Sûriya dikin bê çira dengê wa jê me pitir in. Ew got gereke spasiya PDKSê bikin di reya min de. Got ne ji PDKSê va 43 sewt netanî. Yanî şerê xorta dikirin, şerê jina dikirin, şerê serbixweyan dikirin, şerê ehzaba, rê li ber va ehzabê got nehatî qebûl nedikirin heta lehza dawî gev ehzab bên. Yanî bi şêwazekî wiha û tê dibêjit bila dengê min jî yanî got ne PDKSê cuhdekî kiriba û em herîs in ser hemî ehzabê meclisê wellahî belkî dernediketan. Û em bitirs bûn ku dernekeve yanî me nedixwest yanî ku bikeve. Vêca vayî dengê kêm in û ja bêje ez ê vekişim. A dîtir nuqta dî ez dixwazim bêjim yanî bi rastî em gelekî matmayîn dimînin û tiştekî seyr e yanî sê edûyê mekteb siyasî kongrekî rojnamevanî çêdikin ez nabêjim yanî heqaiqa berovajî dibêjim. Çi heqî Fitneyekî nav PDKSê û partiyên dî yê hundirê encûmenê de û wela tîfaqekî navbêna me û PDKSê û Yekîtî tenê hebû dij bi mana, mana wê, wata wê çi ye, û dijî her neh hizbê dî. Ev heye tiştekî ne PDKSê dike û me berê jî elan kiriye û belkî sê çar car min li ser televîzyona û qenata û malpera jî gotiye em Teketulekî bi meclisê de çênakin dijî part dijî terefeyê dîtir. Em ê peywendiya li gel hemî pêkhatên encûmenê bikin. Hemî ehzabê wê pêkhatê dijî jin û xort û serbixweyan bikin. Ji ber ku berjewendiyê meclisê û mesleha meclisê vê dixwaze û û ne layîqî ne şayistî nehcê partî ye, ne mewqi'ê partiya me ye ku em karibin em teketulekî bi hineka re çêkin dijî teref ehzabin dî. Ev ehzab tev de me cuhdekî kiriye heta me meclis fire kir. Me dixwest aliyek bo qerar çêbe. Karê encûmenê bibe karekî muesesatî. Wexta bibe karê muesesatî wê tiştê li bijartin bin û dengê hineka zêde bû yê hinka kêm bin û ev meseleyê tewafuqata û teketulata wê jê rabin û meclis gereke dewra xwe bileyze meclis xurt bibe. Etî tefahumatin nav her sê hizba de hebûn, bi îtîbar me îtîbar dikirin wekû hizb in xwedî dewr, em nabêjin na lê wellahî wesaiqê muweqe û peyman û no wella me xiyanet lê li yekî bikin û vî şiklî em ne mecbûr in heya ku vî şuxlî bikin heya em herin. Ne di hundirê ne dengê me kêm in, ne dewra me kêm e, ne cumhûrê me kêm e, ne partiyê me kêm in, ne hulefayê me kêm em ne kêmî tiştekî ne heta em xwe têxin vê halê vî wed'ê ku ew ew dibêjin. Heger ewana ji war lazim bû tiştekî wiha ku mecbûr bibin teketulekî çêkin ji bo xwe biemnînin, ev tiştek e, lê wekû PDKSê jê re ev nayê xwestin û ne ji ne ji xebata wê ye û ne ji nehcê wê ye û ne ji tewecuha wê ye. Ême me me karekî pîroz kiriye, me îtîbar dikin, me yekîtî kiriye nav heft hizbê kurdî û kewadirê mujtema me kiriye yek û me xwe kiriye dengek wek herî eyê yek hizbekî hundirê vê encûmenê de. Û me ev karê he tev de jî kiriye, tev de yanî yê perçebûnê bike ew divê gelo mura'a wî bikin û ê yekîtiyê bike divê tu îdana wî bike û tu loma tê xistiyê wî û ke'enno ji roja me ev yekîtî kiriye qey me tiştekî xirab kiriye ji hemî aliya ve qasê van biradera şerê PDKSê û tehecûmatê li ser PDKSê kirî ser ne ser TEV-DEMê ne ser PYDê ne ser leşkeriya neçar ne ser va kiryarên sexte yê heqê miletê me tê kirin Ebed behs nekirine. PDKSê çira yekîtî kirî? Me yekîtî kiriye, me tiştekî şeref, me tiştekî baş kurdar kiriye, me tiştekî xirab nekiriye. Me meselê xwe yê hizbî pêlê kirine muqabil ke mesleha vî miletî me û me em tevlî vê Encûmen Îçtîmanî Kurdî ne ge ev encûmen em tev de yê ku santîk hebû, yê nîv santî hebû, yê çi karî wî hebû bikev ser hev de qeweteke, hêzeke kurda, rolek me hebe em vî projeyê netewî kurdî biparêzin di vê qonaxa Tengav da ku di vî wet'ê zehmet miletê me di vê tengaviyê hete. Ser vî esasî van biradera bi rastî yek jê yanî tişta ber û va jî nihola peywendî hebû û rêkeftin hebû, peyman navbêna me de hebû û xerq kirine. Ev he tiştek du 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 yanî tişteke gelekî xirab e, du tişt jê tê fêmkirin. Yek jê misdaqiya PDKSê û dewra wê û ewa wê, a di dua navbêna PDKSê û pêkhatê dî hundirê Encûmenî Îçtîmanî Kurdî Meselen xwe fesla nêzîk e ji min re kar bêje manata wê we elaqatin we dixwest em bên meclisê we pişt me re jî karin dî dikirin. Me ji vê yekê civîna ehzaba çêbûyî ew tefahuma ku heyî me di pêş ehzaba hemiya ve jî xwendiye eno heger tiştekî şaş bi heqê hizbekî heger peymanek ji terefkî re heye li ser hesabê terefekî dî. Bila ehzab hemî raya xwe tê divayê em ji we re eşkere dibêjin û li cem me tiştekî veşartî tune û em ne hewcê ku va mesela veşêrin ji pêş miletê xwe ne miletê xwe pê bixapînin ne hizbê xwe pê bixapînin encûmena xwe pê bixapînin. Me berê xwe dayî vê encûmenê em karekî şefaf bikin bi rastî jî em dixwazin encûmen bibe karekî muesesatî. Lîcan û pêkhatê wê çêbin, ew komîtê wê, ew komîtê wê karekî muesesatî bikin, her yekî di mecalê karê xwe de karibe va bike. Van biradera yanî belkî berjewendiya xwe hizbî tenê mesela hizba xwe û çira dengê kêm in ne derneketiye yanî çira dengê kêm in ser her tiştî re dibînin, ser encûmenê re dibînin û ser elaqatê nabêna xwe û 12 hizbê Kurdê dibînin, ser elaqatê xwe û nabêna serbixweyên hatîn hilbijartin ji encûmenê xwecehî û qonaxa dîtir di hundirê kongir de û qonaxa dîtir jî kongir ketine encûmenê niştîmanî. Ser sê qonaxa ev ev serbixwe hatine hilbijartin, ez rêzgirtinê ji war negirim, van xorta re got komelên xorta Munezematê Şebabî ê komelên jina vê tevî de hemî li alîkî wela berjewendiyê hizba min çira dengê hizba min hinek ji yekî kêmtir bû. Ê tu PDKSê kêmtir bî tu ti carî qayî PDKSê nayînî. Ne ji PDKSê ba te 43 sewt nedanî. Yani ne fikir û ev ya qenaeteke gi PDKSê xwe li ku bireşehîne denga tîne umqekî wê îctîmaî heye û mesela yani hudûrek wê heye û ev ya tişteke ne wextê tu baş bû sadiq bû rast bi em me qenaet heye hizba biçûk jî mezin dibe û ya mezin jî biçûk dibe. Bila munafesak tamam be û cihat nazarê xwe nav miletê xwe çêna be tu bêjî ila divê em wek hev denga bînin. Navê Hizb Demokratî teqeddumî ye. Ne demokratî û ne teqeddumî ye. Yani go ew Muhammed el-Mağud go ayn el-Arab lem ecid fiha la aynen ve la araban. Ne ku ne kanî tê de hene û ne Ereb tê ê tabii yani tu dibê dila deng tev wek hev bin ya qîma min nayê pav. Çi dunyayê de nîne ev. Birêz Mihemed ew çawa dibêjin ew dibê gava em û hineka em bitifiqin ser tiştekî em peymanekê bi hev re girêdin 10-15 denga bêhtirî me ne. Wexta hinek tifiqin nêzîkî wê hev in dengê we. Ya ki dido ne weke hev bin zêdetir bi kêmtir bê ne mişkile ye bes 15 deng ew li wê dê tişikên yanî. Baş e ji te bêjim. Ana ev deng ne ew tenê mureşşehan. Yani ne ew tenê wê jî wê derkevin. Yani heft kes wê derkevin. Ê ew heft yani hemî wek hev nayînin denga. Ma ne maqûl e yani. İlla wê bes yê wa me guhdan lê hebû ku derkeve ev yek. Ya didwa ewan xwestibû serokatiya wê komîta karê ji derve. Yani Ustaz Hemîd bibe reîsê elaqatê peywendiyê ji derve. Ew ya kes xwe di ber re neşreşandî. Û me hes nedikir jî ku me hes dikir ku derkeve. Bes her heftê derketin peywendiya ji derve. Ev heft derketine her heft wek hevdû nayînin ma got deng ji hevdû başqe bin û nexasim yani ê ku mirov tirsiya ku dernekeve. Me cihdê me ku derkeve em ne li dengê bilind lê digeriyan bi rastî me digot bila derkeve yani. Ne hizbeke û reîsiye û xwe dibîne û em hes dikin ku Hemîd yani wekû tefahumek muşter got tefahumat heye ku Hemîd lijne elaqata de reîsê lijne elaqata bi îca ku dernekeve û em çawa bikin reîsê. Me dixwest derkeve wa derketiye. Yani ana derneketiba gotiba wala ji mir gotin xwe bireşehîn û em ê te derxin û ez dernexistim yani tiştek tê de hebû. Lê got wextê me hes dikir ku derkeve derketiye lê çira dengê wî ne wek yê PDKSê ye yan ne wek ev tiştekî nebû ma em ê kêrê deyn ser qirka xelkê wan bê ille ji hûn ê sewta bidin filan kes ev xort in ev jin in ev musteqil in ev ehzab in 13 hizb in belkî heşt hizba dayiyê çara nedayiyê. Ben ez mecbûr im ku ez şûr deynim ser qirka xelkê û ille hûn ê bidin. Musteqil nîvê encûmenê ne. Zêdeyî nîvî ne. Ew serbixwe. Ew serbixwe belkî el yekî di dua sêya çara mûn bikim. Hemî ne destê min de ne. Ez nikarim bi zorê xelkê re bêjim ille divê wiha be. Yani bes me cihdê xwe bike ew dizane ew gerek e heger heqîqetekî li xwe vegerin wellahî ku ne ji PDKSê ba wî ti carî dernediket. Birêz Fasla, weke pêşverû daxuyanîkirin ayl dikin Encûmena Niştimanî gi kesin serbixwe qebûl kirine di hundirê encûmenê de û berê pê zanin kesin di partiya de şixulîne, kar kirine tê de. Berî ku em dest bi karê xwe yê Kongrê Siyemîn bikin tedî me gelek kar tehdîr me jêr dikir ji xwe ev yek ji biryarê me yê ku dibê sereke bû yê ku me tekez li ser kir hemû partiya ino kesê misteqil ê ku Têkeve Encûmena Niştimanî Kurdî de şertek bû ino ne hizbî be, ne ti partiyê siyasî be, ne ti aliyê girêdayî be, ne tabiê ti partiyê be. Û ew şertaya jî ez bêjim qey pêk hatiye. Yanî heta niha ji ber gotin heger em nas bikin ji van kesê serbixwe yek ji wan hevalê partîkê derkeve paşerojê de ew hevalaya ew partî jî wê cê seknê be yanî nayê qebûlkirin ebeden. Heta niha tişkî wilo tune yê kesê misteqilînê hatine bi rastî ji fealiyatê îctîmaî ne û jin in û xort in û me nas nekirên û heta niha fi'len ti kes in û hevalî partîk partîkê û di hundirê encûmana kurdî de yê û ser navê kesê serbixwe yê. Belê birêz Mihemed Îsmaîl got ji me re ino kesin hene îstîqala xwe dane ji partiyê xwe û hatine weke kesin serbixwe tevlî encûmenê bûne. Ê kesnî ku yekî ku berê karekî partî kê dikirbi yanî ew kesa û îstîqala xwe ji wê partiyê dabi di raya min de ewa bûyî kekî serbixwe yanî di nema karê ma divê heta yanî ew nav ji ser çû dema ku di wê partiyê di kar dikir hevalê wê bû îstîqala xwe dayî nema hevalê wê partiyê bûyî kesê serbixwe yanî Ev hala hanê yanî ne li ser nayê tetbîqkirin. Mamoste Mihemed, weke dibêjin rûniştinê we bi Partiya Pêşverû ve belî hûn dest bi îctîmaatê encûmenê bikin. Daxuyanîkirin gelo Partiya Pêşverû belkî xwe vekişîne ji komîteyên encûmenê yan na? Partiya Pêşverû berî kongir her civînê ehzaba Her nuqtak ser lê setkinî rast çanteyê xwe digovime însîhab. Û me zanîbû jî biryara wa lijna merkezî heye ku însîhab bikin. Û çûn Kurdistanê mamosta Hemîd wan hinkî sekinand, rawestand ser esasê ku bimînin. Ev ya tiştekê rastiyeke û melûmatê me ji nav wa hene. Me bi civînên berî kongir me gelek nermayî û saw kir û me got hevalê hev in û em hicetkî nadin ku hizbek, me hes nakin ku hizbek ji encûmenê here û Beşdar nebû di kongreyê siya de û me li ser du aliya xebateke baş hat kirin wekû di warê diplomasî de. Me him jê encûmen berfireh kir partiyên dî jî li tevlî bûn û me hîfaz li ser partiyê berê jî hat kirin. Me ji ber ew şiklekî eşkalê ji bo ku wekû tewafuqat çêbin. Ser vê esasî nêsbet ru'ya siyasî gelek cara tehdîd kir ku em ê însîhab bikin. Li ser mesela tenzîmî cara berî hilbijartinên serbixweyan di encûmenên xwe cihî de gotin em ê muşareke nekirin û însîhab kirin ku muşareke di hilbijartina nekin bo serbixweyan. Me rabû ji biryara encûmenê me guhert. Me kir me got bila ehzabê ehzab îşê xwe jê neynin bila serbixwe tenê xwe bineqînin. Ew serbixweya bînin û ew yê xwe hilbijarin ku ehzab digo PDKSê hûn bi çar hesatan in, hûn ê herin dengdanê hûn jî ehzab em tev ehzab teswît bikin yanî em neh hizb bûn ino hûn ê yanî dengê we gelek in hûn ê zor bibin. Me go baş e bila ehzab tev tev em ne em û ne xeyrî me bila îşê xwe ji wan neynin musteqil û me rabû wa razî kir û dîsa vegeriyan. Yanî gelek cara tehdîd bi însîhabê kirin. Heta di kongir de, kongir de jî çû civîneke li halê xwe grûpê wa Ernehê wa civat dikê di hundir de çêkirin. Em hesiyan ku wê mehnak hebe ku bêjê hîna ne dengdan çêbûbû ne dengê mamosta Hemîd kêm bûn û ne tiştek bû. Hînî ev tiştê he tev tune bû. Ew meselê he hebûn. Me hes dikir ku em û niha jî car dî em hes nakin hizbeke xwedî dewr e, xwedî rol e tevgera siyasî kurdî de me gelek qonax in kar bi hev de re rojê zehmet derbas kirine. Em me Encûmen Îctîmanî Kurdî çêkiriye ji bo em hêzê kurdî bînin ser hev, em ne ji hevdu bela bikin. Yanî hizbeke dewra wê heye teqedumî. Hîviya me ew e ku ji biryara xwe vegerin. Hîviya me ew e ku beşdar bin wekû çalakiyê. Bila baweriya wa bi miletê wa bê, baweriya wa bi bi va mukewînatê meclisê bi serbixwe ne, xort in, jin in, partiyên dî ne, 12 13 partî ne. Qetî baweriya wa bi sê çareka bê ge dewrek wan hebe di meclisê de arîkar. Bila ne wilo bi tirs bên encûmenê bê em tenê ne û ku ne pişta me bigirin em ê yanî vî vê eqliya ha îro roj em nehatine û kesek hizbek jî em nehatiye hizbeke min îhtîram heye ez nabêjim temeyûzê nabêjim piçûk ya mezin. Em hewcê hev in tev de em kar bin. Em hewcê munezematê şebabî ne, munezematê jinan in, yê xortan in, yê mujtema medenî ne. Serbixweyên devera însanekî xwedî dewr û xwedî rol be em hewcê vê ne. Em hes nakin çi pêkhat yek pêkhate ji pêkhatê encûmenê dûr bikeve û hîviya me ew e biraderên pêşverû li biryara xwe vegerin û bila mehnê he wela çira deng kêm in ne hiceteke ne miletê me qebûl dike. Nuqtayek ne munasib e jî dîroka hereka siyasî kurdî de ku hizbekî vî şiklî bike. Birêz Mihemed te da xuyanî kirin ku nihta pêşverû hebû berî kongir jî xwe vekişînî ji encûmenê. Gelo sedemê sereka we hinek nas kirin yanî hineka bi rastî berî kongir jî me jî bihîst ku nihte kulo heye. Gelo ew tebeniya pêşmerga sedemek ji wa sedema bû ku dixwestin xwe vekişînin? Min negot bêhinek, min got nimûne me anîn filan derê û filan derê û filan derê de dixwestan ku vekişin û biryara wan li komîta navendî jî hebû. Biryara qiyada wan jî hebû ku vekişin herin cem tevdemê. Ev nîşan e ku wekû belkî bi helwêsta siyasî ya encûmenê ne razî ne. Wexta bi helwêsta siyasî ya pêkhatê encûmenê yan vî cewê encûmenê û partiyê tê de û serbixweyê tê de xwe gelkî tê de nabînin wekû heger wekû hizb. Heger re'y bi siyaset be bila re'ya xwe bêjin. Nebêjin ji bo dengayî. Yanî çend dengê me kêm in em necihîne lê çi yanî ev ne bila re'ya xwe bêjin yanî. Û ema her hizbek azad e û her hizbek hurr e ku çawa bibîne nêrînê xwe çawa bibîne mewqeyê xwe çawa çîk bike. Em dibêjin îrada miletê me dixwaze gav encûmen ev karê Yekîtiya Kurda. Bi rastî Yekîtiya Kurda hesreteke û xewneke û hedefa herî muqedes e li cem me. Yekîtiya Kurda çawa çêdibe? Di reya min de bi bora zênkî ji mewduê de derkevim yanî. Yekîtî du beş in, du nîv in. 50% yekîtiya siyasî ye, fikrê me ro yek be. 50% rêxistin yek be. Wexta em tev de dibin konekî, dibin sêwanekî, dibin encûmenekî de bin, yek nêrîna siyasî hebe, ev heme 50% ji Yekîtiya Kurda em in. Va 13 hizba wexta di yek nêrîna îro ez li Qamişlê biaxivim derbarî babetekî de û xwe fesla li Stenbolê biaxive û hizbekî dî ji derve biaxive û yek Kurdistanê biaxive, ji wê naveroka siyasî ya me encûmenê em ê wek hev bêjin. Êz em siyasî yen, ev e 50% Yekîtiya Kurda çi bû. 50% dî ma yekîtiya tenzîmî. Em nikarin bibin yek hizb bes. Em dibin rêxistinekî de bin, bin encûmenê de bin, ew jî 25%. Yanî me 75% yekîtiya Kurda pêk tîne. Ev karê herî muqeddes cem me ev e. Ji vê yekê em dibêjin yanî yek xwe jê vekişîne, xwe ji karekî perçebûnekî çêdike. Ji vê yekê dem di siyaseta encûmenê ne gelkî nêrîna siyasî ya encûmenê belkî ne li gorî siyaseta hizba we ye. Mesela pêşmerga rastî jî yanî nabêjin yanî gotina axaftina vê partiya bira ino em va xelka nas nakin. Kî ne û çawa nin û ji ku hat. Yanî maqûl e ez nêrîna xwe li ser Amerîka bidim û ser Brîtanya bidim û ser Stenbolê bidim û ser elaqatê nabêna Îran û Rûsya û çi dibidim û ez kurê me ne ji eskeriya wizarê me ne çûne wê de te ji tedrîb bûne ez bêjim ez wan nas nakim wan nizanim kî ne û çawa çêbûne û çilo çûne û kî wa yanî ne maqûl e hizbeke siyasî bêje ez nizanim wan nas nakim. Yanî bi nabêje ez nerazî me. Ji ev jî yanî tişteke bi rastî eqliyak hizbî ye yanî ne meselak û ev heger ez li va pêşmerga ez jî lê binerim kî hizbê me jî di minzara çavê hizbiyê re lê binere wê bê ev neyê min in. Zarê me ne ji eskeriya Sûrî baz dane neçar bîne çûne wan dera xortin ji ber zerfetan zirûfina çûne xwe perwerde kirine ser esasê wela neyê yek hizbê ne. Lê wextê ez hizbî binerim ez ê jî bê neyê min in û her kesê bê neyê min e. Lê ev yê miletê me ne. Madem çak hatine perwerdekirin wekî quwetekî ihtiyat bo berevaniyê di ber mal û milk û samanê xelkê de bê kirin, ev ya tiştekî gelekî hêja ye, karekî pîroz e. Tiştkî min di nav de tune be ez pîroz dikim. Û demeke menewî ye ji miletê me re, ji qediya me re tiştekî gelekî girîng e. Li ser vî esasî heger ev hizb bêje ez hizbeke siyasî me û îşê min ji meselê eskerî tune, ew nêrîneke ez dibêjim newa bû destpêka şoreşê de wan jî awa xortê xwe raştin sîlah û muşareka dikirin û di çepera de rûniştin û ana dibêje em hizbeke siyasî ne îşê me ji meselê eskerî kelîma eskerî jî nabêjin dibêjin texesusî. Vêca. Yani ez dibêjim wek tehlîla min reya me meselê siyasî jî tê de hene û meselê hizbî derecayek kê hizbayetiya gelekî rêjeya bilind mesela hizbî tê de heye. Hêviya me ew e ev hevalane û heta ji me jî bê em nahêlin, em hes nakin ku ev partî dûrî encûmenê bikeve. Hêviya me ew e ku vegere cihê xwe di komîte de bibîne ku em karibin çawa jî we razî bikin, ne kêma ye ji encûmena me re, ne kêma ye ji hesabê me re, em karibin birakî xwe, hizbekî xwe, mala kurdî çiqasî em karibin li hev ragirin, ev heya wacibê me ye jî. Belê birêz Fasla, weke encûmeneke niştimanî kurdî hûn ê çi bikin ji bo ku hûn Partiya Pêşverû vegerînin? Walla wek mamoste Mihemed Îsmaîl got ji xwe Partiya Pêşverû partîk destê wê damezrand navê Encûmana me Niştimanî Kurdî de hebû, partîk xwedî rol bû, partîk dîrokek wê heye, mamoste Hemîd navkî wî heye di hereka siyasî Kurdî de gelek kar û xebat kirine yanî cê rêz û îhtîramê ne û em dibînin car dijî ew xwediyê vê encûmanê ne û destê wan di avakirina vê encûmanê de hebû, em wek Encûmana Niştimanî Kurdî her wiha mê hewl bidin ku ev paş xwe heta niha jê derneketin û negotine tenê karê xwe tecmîd kirin û di komîta de ku em ê wan bibînin wek Riyaset Mekteb El Emanê jî û Partiya Encûmanê jî dirin wan dibînin em ê hewl bidin ku bimînin di nava Encûmaniya Kurdî de û di vê qonaxa dijwar de hîna demek nêzîk di nih kongreyê me dar ketibû em bi hêvî bûn ku hevkî encûmana me aktîv biba me kar bidaban pêşiya xwe em bi rola xwe rabibana Di dema borî de hinkî encûman hevkî lewaz bûbû, karê paş ketibû. Lê mixabin ev biryara ku hevalê me pêşverû ku stendin, ez jî dibînim biryarek hinkî bi lez bû. Xwestka ku me karîba li ser masakê me guftûgo bi hev re kiriba û me li hev guhdar kiribaya. Car dijî heger behweriya me re bi demokratiyetê tê û bi întîxabata tê, ez dibêjim ne ew pirsgirêkê kî dengê kêm bîne û zêde bîne. Ez dibêjim kînga heqê vê partiyê hebû heger ew û partiya PDKSê û Yekîtî tenê ban di encûmanê de û fi'len tefahumek di orta wan de heba û ew wek dibêje ev farq el aswat ev dengê wan gelkî dûrî hev bana wê çaxê wê heq bi wan re heba ew maf bi wan re hebû. Bes gelek 12 13 mukewinê siyasî tendirê vê encûmanê de ne. Zaid nîvê wê bêtir jî kesê serbixwe hene. Yanî alem azad in di nerînê xwe û di dengê xwe de. Ev mamoste Hemîd car derketî û partiya pêşverû derketî û car di hemû partiyê me encûmanê jî ti pirsgirêk cem kesî tune yê bê mamoste Hemîd wê bimîne seroketiya a van elaqatê me yê a lijna elaqata wê bimîne wek serokê vê lijnê. Û em hêvî ne, em ê hewl bidin û em ê wan bibînin. Îro du ron pêwendiya bi wan dikin, em dixwazin em soz nadeynin da em wan bibînin û em li hev guhdar bikin û heta ji me bê jî em ê zû bi zû destê hevalê xwe bernedin. Em hevalê hev bûn ji demeke dirêj de û em hêvî ne yanî ev dîtinê me jî wê cî bigirin û wê bimînin di encûmanê de û em bi hev re karibin karina pêşerojê. Birêz Fasla gava we bihîst ji piştî kongrê rojnamevaniyê pêşverû ku Hevpeymanek navbera we û partiya PDKS û Yekîtî de heye. Çi helwesta we bû? Nisbetî me em wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd em di demek baş de çend heyva em dûrî Encûmana Niştimanî Kurdî ketibûn. Ew wed'ê û rewşa ku Partiya Wehdê gotê derbas bû û Wek miletê me tevdî pê agadar bûn û partî bû di dile yan yek jê wek dibêje wa berê xwe dayî cîkê ew bêtir cê xwe ku ê ku tê dibînin hevalê şêx û ê me jî îro ro em cê xwe di Encûmana Niştimanî Kurdî dibînin. Nisbetî pirsa te ê me bi xwe wek mişter got em dûrî encûmanê bûn bi rastî me ev rêkeftin hay me jê tune bû bêtir ev Rêkeftin di orta hersî partiyê sereke de çêbûye. Yanî belkî wek hevalê me yê Mihemed Îsmaîl got, yanî heta dawî me re bêje, ez bêjim belkî nerînê partiyê dijî wan e, eno wek dikare bêje tev got me re bi tefahumata re bû. Ême wek Partiya Wehdê ti pirsgirêk wê li cem me tune bû ku hersî partiyê sereke tefahumatin hebin ji bo aktîvkirina vê encûmanê, ji bo rola wê bi Bes wê ne heta dawî cê reyahetê bijî li cem partiyê dinî di encûmanê de. Yanî wilo. Şiûrek ce me re çêdibe ino wellahî yanî ev hersî partiyana wexta ku digihên hevdu destê xwe bidin hevdu weke ino tiştê ku ew bixwazin wê çêbibe di hundirê encûmanê de ew hala wilo dîmoqratî heta dawî jî belkî pêk neyê. Ê wek hevalê me PDKSê jî dan xuyakirin ew ne heta dawî bi vê. Vê re bûn ew bi hemû ê me li gor dîtinê me ji wan re di berî kongir de û me hevdû dît. Bi rastî ê me tilo ma me ji partiya tune bû. Nerînê xwe me jî ji wan digotin û me li nerînê wan guhdar dikir. Ê me me didî umûr bi rehetekê derbas dibûn û kongir jî di wed'ê siyasî de ji xwe a giring ew bi wed'ê siyasî bû. Piştî iqrar bû wesîqa me yê siyasî bi rastî cihê şanaziyê û kêfxweşiyê bû cem me. Me got kongirkî serkevtî ye û va ev a herî sereke bû wesîqa me yê siyasî bû. Ê mixabin van biradera wilo kir yanî bi rastî jî me nedixwest. Yanî ez dibêjim negiyabû vî vê astê ku yanî ji bo mesela dengê kêm û zêde mere xwe ji encûmankê û mere behweriyê xwe û mere kar û xebata miletê xwe di vê qonaxê de mere rabe bibe erqelak li pêşiya encûmanê. Yanî hêvî bû partî ku hek xwe dibînin felen sereke in û xwedî rol in. Yanî mere li gor wê serekebûna xwe bijî mere mesûliyatê mere jî wilo hene tîcahê miletê mere tîcahê ev îro tiştê ku bi serê vî miletê me tê li vê qonaxê de. Wan ji xwe re biryara stendî car di jî em dibînin. Em dibêjin îş yanî hêviya me ew e ku partiya pêşverû bimîne di vê encûmana me Niştimanî Kurdî de û ji vê biryara xwe vegerin car di jî em hevalê hev in em vê riyê bi hev re berdewam bikin. Birêz Fesla di di hilbijartinê di nava kongir de û yê encûmenê de şûnda we bêhna vê rêkeftinê dikir yanî win razî ne ji encamê ve hilbijartina win weke partî? Walla ew li gor berî mu'temerê me çêbibe yanî hebek tefahumat di nav ehzabê me siyasî de çêbûn. Ji xwe bêtir wek me got encûman hinkî lewaz bibû, karê wê qels bibû, gelek kêmayî hebûn jî. Bes belkî a bêtir li komîta ku herî aktîv bû, a ku bi karê xwe radibû komîta pêwendiyê ji derve bû. Yanî wek tefahumkê nerînekê di nav hemû partiyan hebû ino ev komît wilo bimînin wek xwe bimînin nefsa van nûnera bimînin van edaa bimînin. Heger ino hat xwestin nûnerek di do jî lê zêde bibe wê ne pirsgirêk be. Ev tefahumatana jî me dî pêk hat yanî bi rastî di hemû ehzaba iltîzam pê kirin nefsa van ino însîcamek di nav van ê ku berê di vê komîtê de hebûn. Bi serokotiya Mamoste Hemîd Derwîş hat iltîzamkirin bi wê tefahumê yanî ino ev kom ev komîtaya wek xwe bimîne û yek di do jî fîhal lê zêde be bi ti pirsgirêk tune ye ji xwe car di ew hevalana tevdî derketin û Mamoste Hemîd derketî tenê ino çima dengê wî ne wek ê Ustaz Siûd û Ustaz Îbrahîm Biroyî û ez dibînim yanî partiya tevdî iltîzam pê kir û cê rehetiyê bû cem tevda jî yanî ti partî ti pirsgirêk di nava ana partiyê me Encûmana Niştimanî Kurdî tune yî piştî kongirê me reyahetek baş heye û tevdî dixwazin ku em bi hev re wek ferîk emel em kar bikin di rojê bê de em karibin projeya karna bidin pêşiya xwe em vê encûmanê ji vê hala wek dibêje edale derxin û em karnî bi rêk û pêk bidin pêşiya xwe. Belê Mamoste Mihemed, di vekişandina Partiya Pêşverû ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî, gelo ew ê bi ser biryarên niştimanê bi awayekî neyînî bikin yan na? Weke Gudo be Fuad Elî ku da xuyanîkirin vekişandina Encûmena Partiya Pêşverû ji Encûmenê ji komîteyên Encûmenê ê bi awayekî selbî li ser peymanên meclisê bikin. Vekişandina Partiya Pêşverû bi rastî û çi partiya Kurdî bira hebin hundirê encûmenê de ku vekişe yanî wê cihekî kêm bihêle, wê valayekî bihêle, wê hinkî ji karê me kêmtir bike û çiqa yekî dî jî zêde bê meclisê wê karê me hinkî zêdetir bibe. Wek min gava dî jî got heta serbixweyekî xwedî rol û xwedî dewr û xwedî şehade be wê hinekî li me zêde bike û wextê çûna wî jî wê li me kêm bike. Ez nabêjim ev e. Lê nisbet projeyê netewî kurdî yanî ev projeyê netewî kurdî heqê miletê kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de kî here û kî bê jê kêm ne. Me dîtina ehzabê me em hindik bûn jî endamê me ev helwêsta kurdî û îrada miletê xwe me tecsîd dikir û heqê kurdî me digot û em ne bi 100 udwa zêde be yan 100 udwê kêm be Encûmen Niştîmanî Kurdî tewecuha wê siyasî nêrîna wê siyasî Parastina projeyê netewî Kurdî Sûriya Kurdistana Sûriye de dike. Nêrîna Kurdê Sûriya xebata 57 sal xebata bê rawestandin derbarî kiryarên heqê miletê me hatî û heqê miletê Kurd Sûriye bi çawa bê standin di vê qonaxa he de li gorî waqîiyeta vê merhela he. Nêrîna me bo Sûriya misteqbelî welateke federalî bi Nîzameke demokratî firehizbî ew hizbek kêm zêde me lê ew nekiriye. Wextê ev hizb tev de bibin yek wê bibin yek hizb. Û got hinek hizb jî perçe dibin em dibin mişkile ne gelek bûna hizbayî îro bû wek modeleke eno hema kî gelek bin weko em guhdarin perçebûna dikin yanî. Gereke yekîtîn çêbe. Ma hedefê encûmenê bi xwe wek min ji we re got sêwaneke ku yekîtiya Kurda tê çêbe û yekîtî siyasî û tenzîmî jî hundirê wê de çêbe. Hedef jê ev parastina vî projeyê netewî Kurdî. Nisbet projeyê netewî Kurdî di re'ya min de biraderê pêşverû em tekîd dikin jî tevlî meclis bi hacetî wan e û hacetî her kesî ye lê dûrbûna wa bila nehesin ku herin dûr wê tiştekî baştir bikin. Wê nêrîneke baştir û zelaltir ji ya Encûmenî Niştîmanî Kurdî û waqiîtir wê bidin û wê wê şaş herin. Meselê îstîfafatê hizbî ne. Wê ji cîkî belkî hinek wa îrada gorî vê merhelê cihê xwe derekî. Berî niha jî bi cem tevdemê bi ware derketin esker û xortê xwe bi war derxistin, dîtin ku şaş in û bingeha wa yî hizbî û cemahîrî ji wa geriyan û xwe vekişandin ji wê halê xwe bi meşrûeyê siyasî kurdî de. Encûmen Niştîmanî Kurdî girîngiya wê heye. Em tev de bi hacet yanî destkeftekî girîng e ji Kurda re. Rêzgirtin lê heye ji bo opozisyona Sûrî, rêzgirtin a encûmenê heye ji bo layanê navdewletî bi tevayî Emrîka, Ewropa, Camîa Erebî, Tirkiye, dewletê Dirawsê, Kurdistana Iraqê. Miletê Kurd, zorbeyê miletê Kurd, kewadirê mujtemeyê Kurdî piştevaniyê vê xebata dîrokane ya tevgera siyasî Kurdî tê kirin. Girîngiya vê encûmenê em hizb tev de xwe tê de dibînin û wextê yekî baş qelê cuda bibe û her projeyekî baştir û zelaltir jê qenaetê min de nade xuyakirin ve ew derketina wî nisbet encûmenê ez dibêjim wekû jimar, wekû rol, wekû ew xisareke. Kêmayîkê dixuliqîne, nisbet wî wekû hizb dîsa xisare ji wî re jî. Belê birêz Mihemed, weke tê gotin piştî vekişandina Partiya Pêşverû ji komîtên encûmenê, tirs heye ge ev nakokiyên di hundirê encûmenê di navbera partiyên wê zêdetir bibin yan na? Ez bêjim na. Partiyên encûmenê, encûmen ev belkî derfeta zêde tune be ez hinkî vî mewduî yanî yekcar şirove bikim. Encûmen dest cara ewil bû, xewna me bû, ez wekû kesek yanî me emrê xwe, temenê xwe tev de di vê xebatê de bi derborandî hilmek min bû, xewnek min bû ku hereka siyasî kurdî karibe kongrekî niştîmanî kurdî çêke. Qiyada ji kurdan re çêbe û ev ehzab tev de tê de bin û dewra xwe bilîzin. Zirûfê şoreşa Sûrî Pêk hat ku me karîbû vê tişta heçik. Wexta ev kongir çêbû me tev de yanî guhdana me jê re û îhtîmama me jê re ku em yanî erkekî û karekî gelkî pîroz bibînin. Wexta ez vî vî karî pîroztirîn kar dibînim ew ez hes nakim tê de sê re'î û du re'î û bila yek la alî be. Me em derbas bûn di qonaxekî de em sê re'î bûn. Çawa? Hingî hinek partiyê guneha çûyîn tevdemê, nêrîna wa û dexta wa û bin tesîrata da nêrînek distandin, ê xwediyê projeyê netewî kurdî nêrînek distandin, hinek ehzaba ji xwe re weda îstiqlal dikir ji bo dewra xwe hêl bin, hinek ji vir hinek ji vir nîvê dar digirtin ji bo ji xwe re dewrekî bihêl. Encûmen sê nêrîn bû. Pişt re ew partiyê ku nêrînê wa bi aliyê tevdemê de çûn cem tevdemê. Ez hinkî bi zelal dibêjim. Me Carek jî me mudaxelat û zêdeyî carekê jî di hundirê encûmenê de min got em dîtir qebûl nakin sê rayî. Yanî ev raya orte ji bo çi ye? Heger du rayî hebin em ê nîqaş bikin wekû hevala wekû bira di hundirê qiyada hizbekî de jî carna du rayî hene em ê nîqaş bikin pevre û rayekî bibin seriyê. Carna em du rayî jî hebûn. Ez dibêjim ana dehf didi baliyê Zahirak gelekî hêja me qonaxekî derbas kiriye encûmenê îçtîmanî kurdî dibi yek alî dibi yek rayî. Nêrîna siyasî nisbetî partiyên encûmenê, her partî taybetmendîk wê heye, nêrînek wê cûmelin taybetmendiya wê ev tev de çi mişkile nîne. Ti arîşe lê weko tewecuha siyasî ne berovajiyê ku diye, îro encûmen bero yek aliyê dir. Ê bixwaze encûmenê bike du nêrîn û sê nêrîn, ji lawazkirina encûmenê digere, ez dibêjim tecrîba me yê derbas bûyî kafî ye ku em nekevin va xefkê. Belê guhdarên hêja em gihan dawiya dîdara xwe ya îşev. Em spasiya birêz Mihemed Îsmaîl dikin endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriye û birêz Fesle Yûsif endama Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriye El Wehde. Bi we re bûm ez Amir Murad û hevkara me Kaşiya Osman. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.